Belê, temaşevanê hêja ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem nûçegihanê me Sebrî Fexrî da ku em bizanibin ev pirsgirêk çawa derbas dibe. Dem baş Sebrî, di destpêkê de ji me re behs bike nirxê dolar çiqasî ye li hember wê ew çawa bandor li nirxê benzîna baş kiriye li nava bajarê Qamişlo? Dem baş. Nirxê dolar îro heta vê gavê jî gihayê 1810 lîre, 15 lîreyan gelekî bilind bûye îro du roj sê roj. Ew jî bandora gelekî xerab li ser hemû tiştî dike ne tenê benzîn hemû tişt biha dibin roj bi roj jiyana welatiyan dikeve zehmetiyê de ji bo tebînkirina pêwistiyên xwe, debara jiyana xwe. Zehmetiyek pir mezin çêbûye li nava welatiyên deverê ji ber bihabûna hemû tiştî. Her wiha ev kêşeya ku derketiye ev demeke ya benzînê ew jî metirsiyekê çêdike li nava welatiyan ku ev rewşa zehmet wê çawa derbas be. Benzîn wekû weda diyarkirin 1000 lîreyî ew jî ku hemû kes nikare bi vî nirxî ji xwe re bikire yan karê xwe pê bike û li heme benzînxaneyên bajêr dikare bêje benzîn vê gavê nîne qut bûye tenê li benzînxaneyekê heye ya jê dibêjin benzînxana Felahîn ew jî girêdayî a Rêveberiya Xweser e. Wê tenê benzîn heye ew jî hinekî zehmetî li ser heye. Yanî Sebrî nabêje sedema birîna benzînê çi ye? Sedema qutbûna benzînê ji nava bajarê Qamişlo çi ye? Heta vê gavê hê tê sedemek diyar li kesî nehatiye diyarkirin çima qut bûye ew çi sedema sereke hê hê nehatiye diyarkirin ji xelkê re. Tenê dibêjin ku tebînkirina benzînê ji deverên dî hê vê demê rawestiyayê dernakeve, naçû nayê sîtêrin. Hê ti sedemek rasterast bi rastî hê ne diyar e. Kes Sebrî ew yek ew yek bandor li ser nirxê otomobîlan, servîsan, muwaselat veguhestin nekiriye. Nirxê wan çawa ye? Belê, nirxê gelekî biha bûye. Ev servîs, taksî li vê de gelekî kes xelk taksiyan bi kar tînin ji bo çûnûhatinê, ji bo çûna nava bazarê ya taxan. Ew gelekî berê bi 500 lîreyê bû tê ji bazarê gihaba taxekê ji taxên ê derdora Qamişlo. Vê gavê bi 1000 lîreyî te dibe lê ew jî hê jî ber bi bihabûnê wê. Hinek ji wa dibêje 1000 lîre jî nirxekî kêm e, 1500 lîreyî dixwazin. Ev jî gelek ji welatiyên hejar ji bajarê Qamişlo li nava taxan bigere. Wekû em zanin Qamişlo ne bajarekî gelekî mezin e. Ji Rojhilatê Qamişlo heta tu bigihe Rojavayê Qamişlo tevî derdora di sê kîlometre ye. Li nava taxan tê ji kûydê here cîkî tê here ji taxekê here taxekê kîlometre, kîlometre û nîvek e. Kîlometre û nîvek 1000, 1500 lîre ev gelekî biha ye û giran e ji welatiyan re bi rastî. Belê. Ajokar çi dibêjin Sabrî? Ajokar, berpirs di vê pirsgirêkê de çi dibêjin? Ajokar dibêjin em jî bi Dibêjin ev bihabûna benzînê em jî bi bihayî dikirin gelek alavên ê teslîha otomobîla dibê ew jî gelekî biha bûne guhertina zeyta otomobîlê gelekî ew jî biha bûye. Ev heme bihabûn dikeve ser milê ajokeran jî û her wiha ew jî davêjin ser kiriya xwe û dikeve ser milê kesên ku li va otomobîla siwar dibin, diçin û tên. Ev hinekî kêşeyek pir mezin li nava welatiyan çêbûye. Baş e. Dawîn pirsyar Sebrî, rêya Înfara Navdewletî wek em zanin ev e du roj in hatiye vekirin, bi fermî hatiye vekirin. Ew yek wê bandorê neke ku êdî benzîn û sotemenî li nava bazaran de, li nava bajarê Qamişlo were dabînkirin. Vekirina vê riyê li gor tê diyarkirin ku hinekî rehetî çûnûhatin çêbibe di nava deverên Kurdî û deverên dî de wan bajarê mezin ew hinekî rehetî di çûnûhatinê bazirganiyê de di kelûpelan de wê hinekî wê çêke tiştên ku ji deverên dî li bin destê rejîmê tên deverên Kurdî wê hinek asteng wê zehmetî wê kêm bibin. Em bi hêvî ne ku ev jî wek welatî dixwazin ku hinekî bandorê li ser jiyana wan, li ser nirxê kelûpelan hinekî sivik bike û hinekî erzanî çêbibe piştî vekirina vê riyê. Belê, em jî bi hêvî ne ku kêşe çareser bibin. û ew pirsgirêk êdî nemîne. Gelek spas Sebrî Fexrî, nûçegihanê me ji Qamişlo, gelek spas ji bo zanyariyên te.